Selamun Aleyküm, hoş geldin Brumet. Ez duxwazim du berhemên du kitêba, du berhemên Pirtûkên Kurdî ez ê bu bidim naskirin. Her çuqa belkî pirê we wan her du berheman naz dikin, wan her du kitêba wan her du pirtûkan naz dikin jî. Lê dibe ku hin kes teze me guhdarî bike bi hevalê me wan nas neke wan nizanibe. Du kitêbên Kurdî, berhemên Kurdî ji aliyê me ve hatî nivîsandinê. Cara yekê me ez dikarim bibêjim. Du kitêbên Pirtûkên Kurdî li ser dînê İslamê bi zeravayê kurmancî bi herfê latînî a qasa fereh û berfereh li ser lêkolîn hatî kirinê ji aliyê me da hatî nivîsandinê. Yek navî Exlaqê İslamê ye, li ser Exlaqê İslamê hatî nivîsandin. Ji aliyê me ve hatî nivîsandin. 2000 em bibêjin 21 da derket. Zimanê kurmancî li ser Exlaqê İslamê divê Müslümanekî xwediyê çi exlaqê be. Her wisa kitêba me din 2017 da derketî, ew jî keskir kulîlkên tewhîdê, tewhîdên gullerî yani em bê kulîlkên tewhîdê. Fiqha kurmancî, ilmihala kurmancî lê me girîngî dayê tewhîdê. Ji ber wê tewhîd şirk me girîngî dayê van dera, ji ber wî me navê kiriye kulîlkên tewhîdê. Kerema xwe van her du berhemên me bixwazin teklîf me ra dayînin. Yek Exlaqê İslamê a du da kulîlkên tewhîdê. Cara yekê me bi zimanê we kurmancî du he berhemê we hatî nivîsandinê. Em dixwazin hûbe û alîkar ji me bixwazin bira ji destê me derkevin da em karibin hinek berhemê din parve bikin binivîsînin ku dilê me ji lê xweş be em karibin hinek berhemê dirêna binivîsînin.